bajareke derîn û xudan mêjûweka şaristaniya kevnar e. Li vî bajarayî bedehan cihên dîrokî hene. Belê heta nûke mûzexaneyek nehatiye danan bû nasandin û parastina kultûr û dîroka akirê. Ere rêveberiya rewşenbîrî û hunerî ye. Çendîn kelûpelên kultûriyên mêjûya wan bû nêzîkî sed salan dizîvirî lêre hatine kûmkirin. Rêveberiya rewşenbîrî û hunerî ya akirê jî rabûye bi erkê parastin û kûmkirina van kelûpelên foliklorî yên girêdayî xelkê bajarê akirê û dewrûber. Bitir ev kelûpele yên cûtyarî ne, bitir yên jîn û jiyara xelkê devera akirê bigiştî bi dever ve hemî hatine kûmkirin û gelek babetê dîgeştê de hene bijil wan nimûne hindek babetê şînawariş nav de hene hindek tişt meher parastîne nedanayîne re bes hemî tişt girêdayî jîn û jiyara xelkê akirê bigiştî bûye. Beşeka welatiyên akirê jî bi baş dizanin mûzexaneyeka kultûrî û dîrokî li akirê bihête danan bû wê yekê hem bu parastina kereste û kelûpelên foliklorî û dîrokî û nasandina dîroka bajarê hem jî bu rakêşana geşt yaran. Şek didan yek û herkevin de bajarê akirê bi bajarê hunermend de û bajareke şaristanî hatiye nasîn û dewlemend û zengîn e bi ferhengê xwe, kelepûrê xwe, hunerê xwe, asewarê xwe gelek cihê xwe daye û giring eştî ve berî nûkeş hat bakirdin cihê kebît bo ragirtina wan keltûra, wan asewara, wan ferhengê kurdî dalbey neçit û bimînit bi zindî û bi saxî. Çûnke tiviya akirê hergirê navê xwe bît û xemxor û wekû dibêjin roşenbîrêt akirê dest pêşxer bin û xemxor bin bû dal demekî herçi nêzîktir û zûtir ev mûzexane bête danan bû parastina kelepûr, asewarê kurdî dabû cîrê dehatî bû nevêt me û bû nefşê me ev e bimînit û ji nav neçit. Rêveberiya rewşenbîrî û hunerî diyar dikin ku ewan planeka dirêj xayên heye bû vê mebestê û dê hewl den bireka wezaretên peywendîdar vî kareyî encam bidin. Me wekû rêveberiya rewşenbîrî hemahingî edgel serokatiya bajarvaniya Akirê ku ev kelûpele beriya çend salan ji balwan hat bûne parastin. Lê dwê hemahingiyê de ew kelûpel me veguhestîne bû rêveberiya rewşenbîrî û çendîn kelûpelên dîke treyka sosyal mîdya, treyka kanalên navxuyî yên Kurdistanê me bangewazî bû mawê şeş mehan encam dabû ku hind kelûpelên pirbiha yên foliklorî yên devera Akirê bigiştî geştîne destê me. Me kar serkiriye et qûnaxa bidda ku bi şêwaz û dîzayneke serdemane bêne danan. Nebûna mûzexaneyeka dîrokî û foliklorî li Akirê sedem bûye bû ji navçûna çendîn kelûpelên dîrokî û foliklorîyên vî bajarî. Her wiha bizirbûna beşeka nasname û kultûrê vî bajarî. İsmail Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akirê.